Remziye Mihemed, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem. Berî her tiştî em vê banga ku Rêber Apo banga çareserî û aşîtiya civaka demokratîk bang kirî ku bangekî dîrokî ye di demekî dîrokî de. Em karin bêjin li tevahî gel pîroz be ku qonaxekî nû di civaka Kurdî bi taybet de û civaka giştî Kurdistanê tê destpêkirin. Rastî jî piştî 52 sal ji tekoşîn, xebat, berxwedanî, qehremanî, fedekariya gelê Kurd û herweha bi tevayî civaka heyî di hundirê Kurdistanê de hatî meşandin, îdî em bêjin pêvajoyekî nû dest pê dike. Ji ciyekî ku naskirin, Em bêjin naskirina doza kurdî ku her kesî îdî nas kiriye gelê kurd heyî dozekî wan heyî ji bo wê ev qas sal tekoşîn û berxwedan kirine niha ketî qonaxekî nû ku îdî ji bo gelê kurd ji bona doza gelê kurd îdî çi pêwîst bê kirin. Niha di banga Rêbertî de wekî projeyekî nû dayî diyarkirin di vê projeyê de û di vê gavê de, di vê pêvajoyê de erkekî mezin dikeve ser milê gelê Kurd ji bona ku karibin vê bangê meşekî pê re bê meşandin. Em bêjin gelek xalê wê hene ew ê çawa ev xal em bêjin bê pêkanîn, gelek aliyê wê heye wê çawa bê pê pêkanîn. Niha li gor gava yekemîn ku ji Partiya Karkerê Kurdistan hat xwestin navê xwe biguhere, kongreyê xwe li dar bixe, her wiha em bêjin şer bide seknandin û çek deyne. Di van gava de hemî em bêjin milê wê ku diket ser gerîlayên Kurdistanê de, li ser Partiya Karkerên Kurdistanê de evane heme hatin pêkanîn. Her wiha em bêjin îdî gavên ji milê din ve jî tê xwestin. Yek jî ji milê dewleta Tirk ku di aliyê xwe de gavan bavêje, di aliyê xwe de em bêjin gavên pratîk bên avêtin. Niha ji bona tundiya ku li ser gelê Kurd civaka Tirkiye û Kurdistana em Bakurê Kurdistanê tevahî tê meşandin, di vî alî de em bêjin ev tundî gerek wê bê seknandin di serî de. A dinê girtiyên di zindane de pêwîst bên berdan. Em bêjin xalekî sereke ku komîtekî di berleman de bê çêkirin ku ev komîte van mijara hemî lêkolîn bike. Meselen ev bang hatiye avêtin yan jî ev bang hatiye kirin û gavên girîng tê de hatine avêtin. Milên ku mesûliyeta xwe rakiriye hetanê vê astê aniyê. Him jî Rêber Apo ku ev mesûliyet rakirî ser milê xwe ku vê bangê û vê pêvajoyê hetanî dawî mesûliyetayê digire ser milê xwe û dibêje ez ê heta dawiyê pêk bînim û bi ser bixînim. Her wiha em bêjin wekî gerîlayên Kurdistanê ew gavên ku diketin yan jî barê ku diket ser milê wan pêk anîn rixmê ku em bêjin mesûliyetekî giran bû her kes nikare vê Van gava bavê ji çekê ku bi salan e ji bo parastina xwe şer dikirin didan şixulandin, niha jî ji bona aşîtiyê wan çeka datînin. Niha wê hêviyê di aşîtiyê de dibînin. Îdî ev mesûliyet rastî jî beher dibe, her beşekî xwe digire ser milê xwe. Em bêjin wekî gelê Kurd jî vê pêvajoyê wê çawa binirxînin û çawa pê re bimeşin. Di milekî de ku him dewleta Tirk dema ku barê dikeve ser milê xwe bigire dest û bêjin civaka me yê Kurdî dema ku vî barî bigire ser milê xwe û di milê xwe de rêxistinbûna civakê, rêxistinbûna komîn, rêxistinbûna meclis di şeklê ku Rêber Apo pêşniyar dike. Di şeklê ku Rêber Apo dibêje komîn gerek birêxistin bibe, evana rastî jî hemî mesûliyet in dikevin ser milê her kesî ku pê re bi ji bona ku em karibin vê pêvajoyê ji bona ku em karibin vê pêvajoyê bigihînin serî evana hemî dikevin ser milê em bêjin ku em behr bikin gelek ser gelek aliyan. Rastî jî Pêvajoyekî ku bi giştî dewleta Tirkiyeyê, bi giştî partiyên siyasî, bi giştî civak, bi giştî em bêjin saziyên civaka sivîl, rêxistinên jin, her kes di aliyê xwe de dema vê pêvajoyê bigire dest, ew ê karibe gavên mezin bê avêtin û em bêjin. Lezbûnekî jî têxe pêvajoyê de ji bona ku em şer tune bikin, şer bidin sekinandin, aşîtiyê bidin avakirin. Her kes nikare barê aşîtiyê rabike, tenê kesên xwedîhêz, kesên xwedî sekin û helwestekî xurt ew karin aşîtiyê îlan bikin û van gava jî me dît di van rojên borî de ku çawa gavên girîng tên avêtin. Her wiha em bêjin aşîtiya ku di nav civakê de qebûlkirina pêkhateyan ji hev re, dewleta Tirk dema Kurda qebûl bike, dema Xiristiyanan qebûl bike, dema ku Ereba qebûl bike wekî netew, wekî çand, wekî ziman, em wê çaxê tu civakek demokratîk ava dike, wê çaxê tu kare mafê pêkhateya biparêze, wê çaxê tu kare mafên çandên pêkhateya biparêze. Netewê her kesekî tê parastin. Ji bona wê jî di van aliyan de Bi taybet ji bona banga Rêber Apo ji bona aşîtî û demokrasiyê xebatekî giring e. Her wiha em bêjin karekî ku bi mesûliyetekî giran û ziraviyên vî karî hene. Ji ber wê jî em karin bibêjin cidiyetekî xurt jê re lazim e ku rastî jî ev pêvajo pêwîst bi ser keve. Yanî em dikarin bibêjin şerê ku li ser gelê Kurd bi taybet hatî meşandin ku em xistin çemberekî de ku em mecbûr şer bikin. Niha şerê ku bûyî ne hema ji xwe de gelê Kurd sîleh li rakiriye û ketî nav şeran de û lê bi salan e, bi sedê salan e ku serhildanê Kurda rabûne, di van serhildana de jî her tim Em bêjin Kurd dane pêş ji bona ku wekî şirîkekî wî şerî ku karibe di dawiya şer de serkeftinê ku çêbibin li ser her kesî bê parvekirin. Lê em dibînin di tevahî serhildanên Kurdan de ku 29 serhildanê xwe hene, di hemî serhildana de jî her tim Kurd bûne lîstok û bûne em bêjin met û bercewendiyên hinek aliyan, hinek sîsteman, hinek desthilatdariyan yan jî ji bona dewleta ku vî şerî dike li welatê xwe, em bêjin hevpeymana Sykes-Picot ku Kurda jî çar parçe kirine yan jî em bêjin em xistin nav çar dewletan de ku her beşekî Kurdistanê bi alîkî bi dewletekî girê da. Ev hemû jî siyasetên desthilatdariyê, siyasetên dewletnetew in, siyasetê Resmaliyetê ku Kurda kişandine ber bi şeran ve. Ji ber wê jî her timî em bêjin di van salên talî de jî hema di Tevgera Rizgariya Kurdistanê de jî ev şerê ku hatî li derxistin ji bona parastina netewa Kurd e. Ji bona parastina xwezaya Kurdistanê ye. Ji bona parastina çand û zimanê Kurdî ye. Ji bona parastina civaka Kurdî ku her tim rastî koçberiyê, rastî Qirkirinê hatî, rastî qetlîama hatî, di vê alî de ev şer li ser me hatî şoxlandin. Yanî çekê ku hatî rakirin jî ji bona parastinê û ji bona aşîtiyê yî. Ji ber wê jî ana rehet em dibînin gerîlayên me wî çekî datînin û qonaxekî aşîtiyê dest pê dikin. Di vî alî de em karin bibêjin tesîra xwe li him li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî heta Sûrî bi giştî jî heye. Ji ber ku sîstemekî wek Proja Netewa Demokratîk ku li Rojavayê Kurdistanê hatî destpêkirin, em bêjin di hundirê wê de rêvebiriya xweser hatî avakirin, di hundirê wê de gelê Kurd Rojava dest bi şoreşê kirin ku di vê şoreşê de em gihîştin 13 sal niha di ku salvegera 19 Tîrmehê derbas bibe. Her wiha serhildan û şoreşekî ku bi şoreşa jina hatî naskirin. Di vî alî de ev heme em bêjin rengê berxwedan û tekoşînê ne. Evana heme jî rengê serhildanê gelan e ku ji bona li hemberî desthilatdarî, li hemberî dewletnetew, li hemberî sîstema desthilatdar ku her tim em bêjin Tinekirina gelan dide meşandin, qirkirinekê dide avakirin, em bêjin mafên pêkhateya wenda dike, em bêjin edaletê pêk nayne, demokrasiyê pêk nayne, her tim desthilatdarî, her tim em bêjin qirkirin dide meşandin. Beramberî vê êdî ev proja netewa demokratîk ku mafê heva tevahî gela tê dihat parastin. Nirxên şoreşê hat parastin, çand û zimanên gela tê de hat parastin. Xweser, sîstema hevserokatî, em bêjin parastina mafên jina û pêkanîna qanûnê jina di hundirê herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de eynî wextê di giştî Sûrî dikarin pêk bînin. Evana heme rêgezên azadiya jin in. Evana bi giştî em bêjin mebdeên ku rehendên di hundirê proja netewa demokratîk ku ew e em bêjin dendika civaka demokratîk e ji bo serxistina wê jî mesûliyeta jinay û em dibînin di pêşwaziya banga Rêber Apo ku tevahî jina Ji bona hemêzkirina vê bangê, ji bona pêkanîna wê him di milê serhildana de, him jî di milê çalakiya de, him jî di milê kêfxweşiyan de ji bo pêşwazîkirina vê bangê ew bar girtin ser milê xwe û wekî kesên yekemîn ji bona pêk bînin ev bang kirin ser û niha jî em bêjin piştî rejîma Beis sîstema dewleta nû ku hetanî niha mafê jina nayê dîtin her wiha Em karin bibêjin ku jin di hundirê hikûmetê de tune ye, her wiha di hundirê destûra ku hatiye diyarkirin ne rengê jin, ne îrada jin, ne temsîla jin tê de nayê diyarkirin. Ji ber wê jî wekî sozdayîna jina bi Rêber Apo re ji bo bi serxistina vê bangê û şoreşa jin Ew e ku aniha hevpeymanekî jin tê amadekirin ku du jin bi xwe karibe destûrê xwe binivîsîne û karibe bi xwe em bêjin biryara xwe bide û sîstema xwe yê ku dayî avakirin wek sîstema hevserokatî wê bigihîne asta herî bilind ji bona serkeftina proja em bêjin netewa demokratîk û proja rêvebiriya xweser ku niha jî wekî proja civaka demokratîk hatî avakirin yan jî banga wê hatî kirin em bêjin xwe Hem pêşketina wê hem jî bi serxistina banga Rêber Apo ji bona aşîtiya civaka demokratîk bi ser bixînin, hewldanê me heta dawiyê wê ev be ku em tekoşîna jina ji bona azadiya Rêber Apo di serî de, her wiha pêkanîna tevahî mafên gelê herêmê ku her kes wekheviya xwe tê de bibîne, her kes azadiya xwe tê de bibîne, li ser esasê vê jî ev proje gavekî sereke yî ji bona azadiya jin. Kar bi rola xwe divê dibilîze. Ji kurda bigire, ji ereba bigire, ji biyaniya bigire her kes pêwîst e rola xwe bilîze ji bona ku vê bangê û vê pêvajoyê bi ser bixîne. Yanî em bêjin tenê dayikên ku bedel dane, Dayikê ku qurbanî dane ev pêvajo têkev ser milê wan wê tenê têrê neke. Em bêjin her beşekî di aliyê xwe de wê di milê hiqûqî de çiqasî mê karibin vê pêvajoyê bi ser bixîn. Hela em bibêjin hetanî niha şerek dihat meşandin. Hêzekî şer hebû rast e. Bes di banga aşîtiyê de Pêwîst e em erkê xwe yê rêxistinbûnê bidin meşandin. Mafê xwe di kîja alî de me biparêzin, em ê di kîja alî de şerê siyasî bikin, em ê di kîja alî de mafê xwe yê hiqûqî bixwazin yan jî ji bona em bêjin tenduristiya civakê, tenduristiya herêmê bi giştî û tevahî rêxistinên heyî her kes di milê xwe dikare bi vî barî rake. Em bêjin di milê jinên Sûrî de be, di milê jinên Rojhilata Navîn be, heta jinên ku di asta cîhanê de dostên Kurdan hene, rêxistinên ku rastî jî tecrûba me yê Rojava girtine dest û dixwazin ser esasê wê rêxistinbûna xwe ava bikin. Jinên ku di em bêjin dirûşmeya Jin Jiyan Azadî wekî felsefe ji xwe girtine û xwediyê vê felsefê jî Rêber Apo ye, naskirinekî ku Rêber Apo bi xwe xwe dayî naskirin. Em bêjin me ew naskirin pêş xistiye, me rastiya Rêber Apo bi her kesî dayî naskirin, em rastî jî mê mafê Rêber Apo bixwin di riya pirtûkê xwe, di riya parêznamê xwe, di riya em bêjin manîfestoyê ku hatine diyarkirin di asta cîhanê giştî hatiye belavkirin. Ji ber wê jî hetanî astekê her kesî erkê xwe nas kiriye. Pêwîst e em vê erkî têxin pratîkê de. Hem di milê jina de, hem jî di milê dewleta de, hem jî di milê partiyên siyasî, hem jî di milê em bêjin saziyên heyî her kes ku bi erkê xwe re be em ê karibin hevdu temam bikin, em ê karibin vê projeyê jî bi ser bixînin. Hona ku ev proje û banga aşîtî û Civaka demokratîk bê avakirin, pêwîst e tevahî civaka Sûrî. ji bona vê bangê ji xwe re esas bigire û li gor xweserbûna xwe jî kare pêk bînî. Yanî em bêjin ne sîstemekî desthilatdar li ser vê civakê na, projeyek ji bo xizmeta vê civakê ye. Ji ber wê jî him ji bo ku em karibin şerê cîhanê yê sêyemîn di asta Rojhilata Navîn bi dawî bikin, encex em karibin vê projeyê bigirin dest. Beriya niha Rêber Apo gotibû heger hûn derfetê bidin min, di heftakê de ez karim vî şerê cîhanê bidim sekinandin ku li ser Rojhilata Navîn bi giştî tê meşandin. Ji bona wê jî bangên ku bi salan hatî kirin, him bangên aşîtiyê him jî bangên çareseriyê di aliyê ke em bêjin randinê wî, em bêjin hewildanî wî ji bona gelê bindest, ji bona em bêjin parastina mafên gelan û çandê gelan her tim lêkolînên ji bona azadiyê dayî meşandin, her tim fikrandinê wî ji bona gelên derve hatî kirin. Di vî alî de em çi qeysî karibin Van em bêjin lêhûrandinên Rêber Apo em karibin têxin xizmeta civakê de. Ev e ya jî wek dibêje dikeve ser milê her kesî ku rastî jî bi demokrasiyê em karin wekheviyê ava bikin, bi demokrasiyê em karin edaletê ava bikin ku em karibin mafê her kesî biparêzin ne tenê di sîstema dewletê de tê avakirin, di sîstema civakê de ew ya herî Em karin bibêjin serkeftî ye. Ew sîstema civakê dema ku bi rengekî demokratîk nêzîk bibe, wê di nav xwe de dewletnetew jî bihelîne, em bêjin reesmaliyetê jî bihelîne, wê her tim ji bona aşîtî û edaletê tekoşînê bike û ban bike. Niha bi vê bangê em bêjin Rêber Apo di fikrê xwe de ji bo tevahî qirîza ku li Rojhilata Navîn tê meşandin ev ev proje ji bo wê pêşkêş dike. Ji ber her tim şerê ku hatî meşandin gelê herêmê em bêjin talan dike, wêran dike, koçberiya ku çêbûyî ku her kes berê xwe dayî Ewropa û welatê xwe hiştiye Bi salan parastina civakê ji bona xaka wê heye lê di nav van şera de koçberîkî mezin di asta em bêjin Rojhilata Navîn hatiye çêkirin. Hîn zêdetir ku ev proje gelê Rojhilata Navîn encex karibe bigire dest. Vê projeyê û vê banga ku Rêber Apo bang kiriye Rastî jî çareseriya tevahî civakên Rojhilata Navîn di vê bangê de ye, ji ber mafê her gelekî û her pêkhateyekî di hundirê wê de tê parastin.